Qeza Akrê bi siruşt û keşûhewayekê ciwan taybetmendiya xwe heye. Xwedana çendîn berhemên çandinê nimûne ye ku li ser astê hemû Kurdistanê bi nav û deng in. Mîna hejîr û simaq û berhemên xwemaliyên çêkirî. Lê berhemên Akrê ev sal e kêşeya bêbazariyê heye. Şebirman bi destî çêdikin wek dûşav ev tiştane em meselen hejîr in. Simaqê taybetî simaqa dostekî ev e ya spî. Menteqa Kurdistanê xirê bigerê simaqa dostekî yekem e ser astê Kurdistanê. Elhemdulîlah baş e yanî heta radekî bes bajar her Piçekê kiz e kiz. Ew niye ku meselen bajarê bi quwet bîtin, wekî coro şûl hebîtin. Çiku meaş kêm in rastî. Kesnedîtî û Sadrî û Şeşmeh ji wan corên birincê kurdî ne yên ku li Akrê berhem tên. Di ev salê jî de 12,000 tanên birincî li sinûrê qeza Akrê hatine berhemînan. Lê ji egerê qeyrana darayî û dabeşnekirina mûçê fermanberan, Birincê Akrê bihayê xwe ji dest daye û teman dem jî da bazar lawaz e. Îcar zor new'êd birincê heye. Birincê heye Çeşmeyê heye, Tihalifê heye, Sedrî heye. Em bînê Sedrî, xelkê Hevlêrê û Sol bînê Ember. Birincê me zor zorê baş e. Bes birinceke wek nûke ew bajêr û kar nîye ku bêjinê meaş nîne, evî dike nîne vêca piçekê erzan bî birinceke. Birincek Çeşmeyê Por û pêrar gelekî giran bî, kîlo bi 3000 bî, bi sê û ribek bî, bi sê kêm ribek bî. Evê ember em bêjinê bi çara bî, bi çar û nîva bî. Ev sala gelekî erzan e, bi 3000 e, şeş mî bi 2000 e, gelek gelekî ciwan e. Û bi tehalifî jî heye, her tehalifê şeş mî ye, bes navê wî tehalif e birincê me. Ew birinc kîlo bi 1400 e, 1300 e. Bes ev ye bajareke gelekî siz bî, li be meaşî nîne û. Menteqa Gorana ye û nav Herkiya ye û nav Sûrtiya ye û ze her gundek birincê gunda pîçek girantir e bi rexbetir e wekî zêrav, kelat, bicîl eve girantirên serî wan gel birincê deştê. Rêja wê û derçûna wê gelek serpeser in heta nûke kes nabêt em faydeyî ne wela. Xwedê eger ew bê parê ye û. Xwedê gelek ev sale hatine ve hel xudanê bîra bûn, bîran kirî bûn. Xwedê hête ser berhemê dirûnê agrokey lê da, sotin. Akirê xudan abdehan berhemên çandinê yên nayab e. Lê dabeşnekirina mûçeyê kartêkirineka xirab li ser rewşa aboriya hevwelatiyan kiriye û derencam bazarê berhemê xwemalî lawaz bûye û beşeka cotyaran jî zerermend bûyne. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Akirê.